Di çerçeve rola girîngiya malbatê di perwerdekirina zarokên xwe de duhnivîska jin û zaroktiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye nekesê rûniştineke danûstandinê dibin navê hişmendiya malbatî jêr bêserûberiya ewlehî de li nivîzgeha Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye PDKSê ya li bajarê Qamişlo birêk xist. Di wê rûniştinê de hejmarek tewer hatin gengeşekirin ji wan teweran jî karên ciddî ji bo gihandinê ji malbateke hevgirtî re her wiha yasayên malbatê û asta cîbicîkirina wan yasayan di rewşa niha de hate kirin. Karê tirabû karê hanî dibin navê bavûdê çirengî teamûl zarokê xwe bikin. Karê hanî çi rengî ser wana bê yani Sûdayê çi bêdawîna çi esbabê wêna çi zarokê me demirid wan çê dibin. Zarokên weriya şaştî digirin. يعني شو ما بدل نجبر لي بشكل عام أخذ نوعي من أبو وريك كيف جيكر